Navê min Eledîn e. Reîsê Eledîn Smaîl, reîsê qismê îtfayan di Kobanê. Em niha li merkezê xwe li Rehbê belediyê de ne, Xerbî Belediyê, Mebnê. Karî me îsal ji hazirî me ji mûsimê re jî me anî xitwake îcabî danî me îtfayê me çar in. Me bela kir me yek da Meclis Taşlûgê, yek me da Meclis Qadiriyê, yek jî me da Meclisê Pêndir. Çira me bela kir? Bi îtîbar me bela kir me got nêzîkî nuqteyê armaran la qederela ku ar çêbû li milê xerbî wê ê pêndir xwe pêgînê, li qulbe çêbû wê ê qadirî xwe pêgînê, li şerqî çêbû ê taşlûg me me danî taşlûgê ewil wê erkê û me nehel çêkirin hîsal me nehel me li Elîşarê çêkiriye, li Şêranê çêkiriye, li Qereqoyê çêkiriye. Dongiz çêkiriye, heft menhel me danîne li Qadiriyê çêkiriye Sirrînê. Vaya haziriyê me ji me naheriran bi îtîbar ku em çûne kê derê ava me hazir bê. Xutwê didiyan di hindir belediyê de çar îtfaî me got hene, du traktora me hene. Traktor me kirine şûnê îtfaiyan e. Karê xedematê ku ji me têne xwestin em pê radibin. Û li belediyatê din hene em teawunê bi hev re dikin. Miselen belediyê Şêranê, belediyê Çelebiyê, belediyê Sirrînê, belediyê Til Xezalê, belediyê Qinê vana jî herekî berê îtfayî cem wana heye em gî bi hev dira alîkar dibin û em me rabit çêkiriye di ortê me bo belediyatan de gişkî rabitek heye ku li kêrê ar çêbû em fizê hev didibin bi hev dira yardim dikin. Û em temenî dikin ku mûsim bi silametî derbas be ji miletî me re, rizqî wan neherimê û heta niha jî ar hene ne tune ne, ar hene bes welakin teftefatê çûçik in, qeraj in ê ku zirarê xwe kêm pirêze dişewitin, ekter şî pirêze ne niha û înşallah em dibên belkî di warekî silametî de derbas be û em ji rêveberiyê xwe temenî dikin yanî çar îtfayî kêm in. Lê em dixwazin zêde bibe, gotinê min em dibêjin her belediyekê di di pêgên çêtir e yanî. Me va belediyetê me gotî herekê di dibin me kemî pir dibe meselen ededê wana pir dibe û wê bîtir kar bikine. Û em spasî ji we re dixwazin serkeftin ji miletî me re û em dixwazin silametî musim derbas.